Piraniya me padîşahên yên Osmaniyan em navê wan dizanin, navê hin kesan em dizanin. Hin kesan jî em taybetmendiyê wan em dizanin, navê wan em nizanin. Ez îro behsa Muradê Çaremîn ez ê bikim. Muradê Çaremîn bi yasaqên xwe, bi qedexeyên xwe nav û deng e. Çi ye qedexeyê wî? Çixare kişandin qedexe ye. Nîvê şevê ku meriv bê çire meriv derkeve qedexe ye. Meriv li fala binêre qedexe ye. Êvarê meriv bi tena serê xwe bigere qedexe ye. Bi qedexeyên xwe nav û deng e heqîqeten. Kî li falan binêre, kî behsa xeybê bike, pêşerojê bike, bêje filan kes filan kes ev î şansê te ev e, bextê te ev e. Sona wî, dawiya wî mirin e, yanî serê wî jê dikin. Muradê Çaremîn zafî cara jî cil û bergên padîşahiyê ji xwe dike, cilên derwişan, cilên wisa feqîran, cilên wisa Em bêjin xebatkaran li xwe dike û pişt qesrê dertê dibêje ka li nava Stenbolê qedexeyê min bi cî tînin an na. Dertê. Diçe qahwexaneyekî, Selam aleykum, aleykum selam, dibêje ka çayek bîne ji min re, qelka çi dibêje bi çi re mijûl e. Hinek wan guhdarî dike, ji wê qahwexaneyê çayxanê radibe diçe çayxaneyeka dinê, li wê derê jî qehweyekî vedixwe, radibe diçe yekiya dinê. Her kes behsa navekî dike, behsa kesekî dike. Behsa Mehmed Efendî tê kirinê. Li qehwexaneya yekemîn weka şêxan, weka alimekî, weka arifan tê behskirinê. Ya duduyan ya sisiyan ew kesekî ku wisa falek wisa dinêre ku çi dibêje dertê. Allah Allah ya bije ev kî ye? Vêna qedexe kiriye. Fal dîtin û fal girtin û fal rêntin qedexe ye. Dipirse Mehmed Efendî, Mehmed Efendî, Mehmed Efendî, Mehmed Efendî digire. Mehmed Efendî ew bi xwe gelekvanek e. Ji Üsküdarê tê Emînönüyê, ji Emînönüyê diçe Üsküdarê, xelqê dibewtîne. Lê esil karî wî ne ku gelekvan e, esil karî wî ew e ku ew fala dinêre. Lê falciyekî wisa ye ku çi dibêje dertê. Yekî wisa ye. Dê ba Emînönüyê lê dinêre, Sire dor zaf e, her kes li benda Mehmed Efendî ye ku were. Û hinek li bendê disekine Mehmed Efendî çew tê, sire dor tê ser padîşahê çaremîn Murad. Selam aleykum, aleykum esselam, dibêje ya Mehmed Efendî tê, dibêje ez im. Dibêje tu dikarî min bivî Üsküdarê? Dibêje hay hay kerem ke ez benê. Siwar dibe. Ya dibêje Mehmed Efendî li ser ser behrê. Ya dibêje Mehmed Efendî gelek methê te, gelek pesnê te dane ji me re. Ew gotin tu çi dibêjî dertê filan bêvan ka tu tişkî me jî binêre ya. Mehmed Efendî jî yekî zaf bi aqil e. Zane ku padîşah falrêntinê kesên ku ji ji pêşerojê xeberan bidin wana qedexe kiriye, yasax kiriye yanî. Kesê ku yasax jî neke serî wî difirînin yanî wî dikujin yanî. Ji padîşahê me kî gotiye derew ez rebenê Xwedê me, ez gelek wanekê em li ser vê gelekê diçim û têm û debara xwe bi vê yekê dikim. Kî gotibe derew e? Padîşah radike ji vê derê kîsekî zêr derdixe avêje destê Mehmed Efendî. Mehmed Efendî li hewayê dike lê dinêre zêr in. Dibêje Mehmed Efendî tê li falan binêrî an na? Ya weşte filan bi van. Padîşah radike kîsekî dijî davêje li hewayê digire dibêje ser serê min, ser çavê min re. Dibêje ez benî ev evdê te di emrê te de ye, xizmet te dide, kerem ke çi binêrim bêje. Mehmed Efendî radike li binê qeyika xwe safe dike, texteke vedike li wir de hestî derdixe, hestiya 5-6 wisa hestî hene, kapika derdixe. Dibêje kerem ke ez benî Mehmed Efendî di xizmeta te de ye. Dibêje Mehmed Efendî ka lê binêre padîşah aniha li kê derê ye. Hay hay ser sera ser çava radike davêje dibêje ez benî padîşah aniha li ser behrê ye. Padîşah radike kîsekî dijî dibêje ba Mehmed Efendî. Dibêje Mehmed Efendî ka lê binêre padîşah ana li kê dera behrê ye. Ser sera ser çava çawa Mehmed Efendî davêje di hestiya de dibîne ku padîşah li qeyka wî de ye. Padîşah xwe davêje pî wî. Padîşah min girtineke, min girtineke. Min xeletîkî kir, min yanlişek kir û filan bila min efû bike, ez qurbana te me. Bije bi hey xaîn, bi hey kafir, ma tu nizanî ku qedexe kiriye, yasak kiriye û neynin cî dawiya wan û sona wan çi ye? Dibêje çawa nizanim ez bênî dawiya wan mirin e. Ê dibêje ya dibêje min xetakî kir, ez ef dim, xeta ji bo me ne, tu efû bike, tu mezin î. Pirî zarezar û filan bêvan dike, padîşah piçek tê rehmê. Bêje Mehmed Efendî tamam baş e. Bêje ana hatê min vegerînê dîsa Emînönî. Ez ê li wê derê ez ê herim qesra xwe, qonaxa xwe. Ez ê di kîja deriyên qesrê de ez ê bikevimê? Di yê rojhilat de yan yê rojava de ez ê bikevimê? Mehmed Efendî dikene ji padîşahê min. Ez ana bêjim rojhilat de tê bikeviyê, ji bo ku tu serên bifirînî tê ji rojava de bikevî. Ez bêjim rojava, rojhilat de tê bikeviyê. Ê ji em ça bikin? Dije padîşahê min. Sozê te, bextê te wek ayeta ye ji bo me. Li hestiyê xwe binêrim û ez li ser vî qaxizê binivîsînim û ez vê qaxizê bigirim, tê jî soz bidî min wextê ku tu ji wî dergehî de tu derbas bûyî. Heke rast be. Padîşahê, ez careka din nakim. Lê heke ji xwe ne rast be, ji emr û fermana te me nikare xilas bibe. Biçe bi mantiq e. Kerem ku bavêje. Mehmed Efendî radike û hestiyê xwe diavêje û vir de dizîka dinivîsîne û didê. Wî dibe Emînöniyê tabî însan gelek in tev di sirê de ne. Mehmed Efendî radike ji qeyika xwe du heb sê heba siwar dike û lê dixe diçe li dewam dike diçe Üsküdarê. Padîşah çawa piya dibe gazî eskerê xwe dike. Dibêje tez, zû! Şexsekê bi navê Mehmed Efendî niha li ser keleka xwe ye diçe Üsküdarê. Serî wî bifirînin. Gazî eskerê dinê dike dije li vê qesrê, vê qonaxê jî dergehekî nû vekin, deriyekî nû. Mehmed Efendî çawa piyê xwe diavêje axê û serî wî difirînin, eskerên dinê jî deriyekî nû vedikin li qesrê. Deriyê nû vedibe, padîşah. Dergê nû de derbas dibe tabî dikene jê ya uçka Mehmed Efendî ka çi nivîsande yani. Hatike vedike Mehmed Efendî nivîsandiye gotiye ku padîşahê min deriyê te yê nû li ser xêrê be.